Hûn zanin ku pkk di rojên 5 heta ku 7 Gulana ev sala de heyva 5 kongreya xwe ya 12 li dar xist, biryara xwe hilweşandinê da. Ev rûke biryarên kongreya xwe ragihandin aşkera kirin. Ewan daxuyaniyek daye gotiye ku PKK bi bername, rêkxistin û stratejî û taktîkên xwe ji ber bandora pêlên rêl sosyalizmê û rizgarîxwaziya neteweyî ava bûye. Ew dibêjin têkoşîna xwe ya bi armanca Kurdistana serbixwe, yekbûyî û demokratîk ewan li destpêkê wisa danabû, heta ku armanca xwe guherand sîstema konfederalî, demokratîkî û neteweya demokratîk di gelek qonaxan re derbas bûn. Li ser rêbaza Ocalan bi berdewamî şêwazên xwe nîkirîne. Ew dibêjin lê PKK neşiya xwe bi timamî ji bin bandora netewe û dewlet û rêl sosyalizmê rizgar bike, şerê çekdariyê jî ji bo parastina hebûna Kurdan û misogerkirina azadiya wan bigehîne encamekê misoger. Ev e bi kurtî daxuyaniya PKK ye gotiye ku ev e encamên kongreya wan. Xalên herî sereke yên ku me bi hewa jê girtî nîşanî we bideyn eva ku krok yan jî puxte ya ragihandina PKK li ser encamên kongreya we ya 12 ya ku heyva 5 ya ev sala hatiye kirin ev e ne. Ya yekem PKK dibêjîtin ev e ne biryarên wan e. Ew dibêjin kesê serekî yê muzakereyên pêvajoya aştiyê gotûbêjên pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk Abdullah Ocalan e. Di gelek xalan de terkîza herî sereke li ser Abdullah Ocalan û şexsê wî hatiye kirin. Ji bo aştiyê divêtin pêvajoya çareseriyê ji aliyê Ocalan bi xwe ve bihête birêvebirin û ev e neçariyekê ye. Yanî gelek mukur in tekeziyê li ser evê xalê dikin divêt Ocalan bîtin. Serkeftîbûna pêvajoya aştiyê girêdayî mercên jiyana Ocalan e û divêt Ocalan bihête azadkirin û azadane kar biketin. Ya dijî her girêdayê Ocalan e, kêşe ji ber tevlîbûna kêm ya Ocalan derdikevin, divêtin rêka vê yekê bihête vekirin, behsa azadiya wî tête kirin. PKK temenê xwe timam kiriye, divêtin bi awayekî fermî bihête hilweşandin. Ev e dubare kirî. Hemî karên xwe yên rêkxistinê bi navê PKK radiwestînin. Gotişî ku dawî li hebûn û rêkxistinên PKK jî tê kirin. Ev e jî careka dî wekî wan careka dî tekez kirî. Rêbaza şerê çekdarî timam bû, êdî ew ê jî bi dawî dikin. Ji bo cihbûna wan biryaran divêtin Ocalan bi xwe pêvajoyê birêve bibet. PKK gotiye jî ji encama kongreya wan ya 12 ve derketiye, divêt mafê siyaseta demokratîk bihête naskirin û gerentiyeke yasayî ya rêk û pêk hebîtin. Bi kurtî bi puxtî ev ne. Ew encamên ku kongreya PKK gehiştiye virke aşkirîne, aşkira kirîne ku ev ne encamên kongreyê, yanî bi kurtî bi puxtî azadkirina Ocalan e. Ocalan nûneratiya wa dike di hemî danûstandinan de. Ocalan bi wan a şexsê yekê ye. Ocalan bihête berdan azadane kar biketin. Herçe kemterxemiyek xemsariyek hebîtin ji ber ku Ocalan li vir nîne. Got jî careka yî tekez kir gotî dê çek bihête danan, xwe hilweşînin, karê wan yê çekdarî jî bi dawî têtin.